بێڤین و ئەڤین ji welat bûne der li welatê biyan bûne penaber. Li gundekî kevnar çavên xwe li dinyayê vekirine. Gundekî ku gelek wê jevanê Kurd yê navdar sere derbas bûne. Di temenekî biçûk de dest bi xwendin û nivîsandinê bi zimanê xwe yê dayîkê kiriye. Nivîskar Luqman Yusuf di sala 1965 de li gundê Tilşeîrê girêdayî bajarê Tirbespiyê li Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gund qedandiye û ya navîn li bajarê Qamişlo. Di qonaxa xwendina navîn de ew fêrî xwendinê û nivîsandinê bi zimanê Kurdî bûye. Dikarim bêjim zaroktiya xwe re ez fêrî zimanê Kurdî nivîsandin û xwendinê bûma. Ew jî pisaya gundê Tilşeîrê got gundekî berê rewşenbîr lê hebûn wek Seydayê Mela Ehmedê Namî, Cegerxwîn hatiye lê rûniştiye, Mela Birhîmê Dinatî, ê got evane guhdan bi ziman dikirin wêjeya Kurdî dikirin. Helbet wê bandora wa jî hin bi hin diriya nifşê peywana re li me bûye. Em jî xwedî li zimanê xwe derketin. Piştî qedandina qonaxa navendî, li Zankoya Helebê beşê zimanê Frensî xwendiye û bûye mamosta li dibistanên bajarê Qamişlo û Tirbespiyê. Her wiha gundewarê wan. Duwarê çîrokê de nivîskar Luqman Yusuf çîroka tinazî dinivîse. Ez dwarê çîrokê de çîroka tinazî dinivîsim bi rastî ji xwe ji bîr kir ez vê bêhna ziman. Çîroka wek bi erebî dibêjin saxir ez wê dinivîs ji ber ez dibînim arman jî heye got tu karibê yanî rewşê binerxînê di reja diriya wêjeyê ve. Luqman Yusuf yek ji damezrênerên Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriya bû. Di dema îro de ew serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyaya. Ji xwe piştî got me ew Zanko em jê bi dawî bûn û em hatine xwendin me bi dawî kirin û me hatine malê. Karê rojane jî kê tevî swê me de bû lê me dikarî bi rastî em guhdanê nebirin zimanê Kurdî. û piştî derfet ji me re hat û şoreşa Sûrî dest pê kir sala 2013 de me Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûrî me damezrand. Di wir de jî ji xwe ez hatime hilbijartin wek endamê desteya birêvebir. Paş wê re di kongrê di duwa de ê Yekîtiyê gonavêna hata guhertin bû Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya. Dîsa ez li wir jî bûme endamê desteya rêvebir. Paş re di vê kongrê dawî de ê Yekîtiyê ez hevalê me nivîskar ez hilbijartin wek serokê Yekîtiyê ta roja îro. Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya dibêje ku wan tevî zehmetiyan di qonaxeke Kurd de bi dehan berhemên nivîskaran çap kirine û hêviya wî jî ew e ku nivîskarên Kurd li zimanê dayîkê xwedî derkevin. Rastî tişta balkêş got Yekîtiya karî bû di qonaxeke gelek Kurd de 45 berhemên nivîskaran çap bikin bêhtirî we ê zimanê Kurdî. Tevî got ne her kesê got pirtûkê we hatine çapkirin ew ji Yekîtiyê jî bûn endam bûn Yekîtiyê de lê wekû erik û xizmeta di ber zimanê Kurdî de ê derve Yekîtiyê jî hatine çapkirin ji we re. û îro ji xwe guhdanê gelekî dike bi kovara pênûsa azad ya got bi navê Yekîtiyê tê belavkirin. Ta niha heft berhemên nivîskar Luqman Yusuf hatine çapkirin. Ew jî ev in: Reş û Spî, Kurta Çîrok; Dehşikê Şêx, Kurta Çîrok; Mirîşo, Kurta Çîrok; Hêviyên Birê de, Roman; Ji Bîrdanka Dîrokê, Belgeyî; Tilşeîr, Berê û Niha, Dîrokî. Her wiha romanek û dîwaneke helbestê ku hîn destnivîsin serbarê nivîsandina hejmareke berfereh ji gotaran.